Di hilbijartinên şaredariyê de hûn ê dengê xwe bidin kîjan partiyê? Bi demê welê. Çima de? Bi demê, dem dema me ye. Ê dem min zanîbû îca ew nakin. Na. Na, nabêjim. Em çûn ser ma ew ê, em gava çû ser sandiqê, Vicdana me ku qebûl kiriye em ê li wir axin. Kîjan dibe sev ew e. Rêya xwe didim HDP'ê. Dem Partî. Dem Partî belê. Wilo Dem Partî ji me re daha baş e. Yanî me em ji wî şaş nebûne. Em ji xwe dide HDP'ê me HDP'ê. Dem Partî. E. Pê çima dî Dem Partî? Ê Dem Partî çünkü na na xaltî na fenomen. Dem Partî çünkü partiya me ye kurmanca. Belkî tişkî ji me re tune kî em ew e. Mecbûr em ê bidin wî. Ez extiyar im hişê min serê min nine. Min pir perîşanî dîye. Qe îcaba te nakir li cem min e, dilê min bidaye. Nabêjî ji me re. Ez newêrim, newêrim. Ez yox bûm tu nizani. Tê bidî kîjanî? Em ra xwe bide xwe ma em ê bide kîjanê em ê bide dem Partiyê. Em ra xwe dide dem Partiyê, dide partiya xwe. Em dide dem Partiyê ra xwe. Em ra xwe dide xwe. Em kurmanc e, em bi xîreta me hebe em ra xwe dide xwe. Gava em bêxîret be jî ji xwe ew ê sona me aha be. Ra xwe bidim demê. Em ê bidin dem Partiyê, em bidin kê? Bidin xwe em nadin kesê. Ame ame. Her bijî. Spas. Dem. Dem Partî. Çima Dem Partî? Dem Partî ser şahsiyeta xwe bê me yanî di meclîsê de hinkî zulm û heqaret dikin. Wexta zulm û heqaret dikin hinkî li xûna me dikeve. Di MDP'ê. Dem Partî. Ê. Di wî. Em partiya xwe ne. Ya te kîjan e? Waya yî. Dikarî navê wê bêjî? Erê. DTP. D. DADP. E. Dem. Em didin xwe didin kî? Ya te kîjan e? Ê me HDP. Ez nizanim. Nizanim. Em didin DEM'ê, Dem Partî. Di partiya me ye, em di partiya xwe. Em didin partiya xwe. Partiya te kîjan e? A kurmanc e. Em didin xwe. Ya te kîjan e? Kîjan e tu zanî. Tu bizanî kîjan e. Dikarî navê wê jî bêjî? Erê, deb. Va heft heşt sal e kayûm haftiyê ser me. Eva kayûma em qebûl nakin tu cara. Ji bona çi? Ji bona wê îrade me girtî dest xwe. Em îrade xwe digirin. Gerê em bigirin. Însanekî vîjdana wî hebe gerek bidê xwe. Vira Vartoyî jî tu zanî gelekî welatparêzê rind jî, însanê rind jî heye. Ji bona wê em gerê bidin xwe. Qet tûj ferq nake. Em gerê wana bibînin ber çavê xwe. Aborî jî însan dibîne. Her tişt heye. Her tişt ber çavayê yanî. Îro emeklîkî deh milyar digire, deh milyar tu derî bajarikî nayê mala xwe. Pere tune cêv te. Xilas dibe tere. Ama wana çi dikin? Didin tank û topan dînin ser me. Ew tiştekî rind nîne yani. Ji bona wî em dibin gelê me hîşar be, gelê me geşek destê xwe bide ser vîjdana xwe. Ez wî me, wî ye, ew ye, ol mol ew nake. Kurdîtî pere dike. Însanetî pere dike. Em ji bona wî însanetî jî em gerê bidin gelê xwe. Em gerê vî Qayûman wira rakin, sifir kin yanî. Raya xwe didim CHP. Çima CHP? İşte didim CHP. Ez bidim Dem Partî. Partî partiya me ye. Ew Kurda ye. Ji bo wê em didim Dem Partî. Tê bidî kîjanî? Zaten ya me belî ye. Vartoyê kurmanc e, em ji didin kurmanca. Dem Partî. Em ê bide xwe. Ya te kîjan e? Dem Partî. Partiya me ye. Em başka em bide kî? Xwe bidim xwe. Ya te kîjan e? Ya min away. Dikarî navê wê bêjî? HDP. Dem Partî. Dem Partî ê. Ez ê bidim xwe bidim kî? Rayê xwe dide xwe em dide kî başka? Ya te kîjan e? HDP. Ew ji me re wê din ê din kir me heqaretê dike başka em çer em em ji bi wî dide xwe. Em ê bide HDP. Dem Partî. Em Kurd e. Em Kurd e loma em bide HDP Dem Partî yanî. Dim xwe xwe. Partiya te kîjan e? Wî ew e Dem Dem Partî. Ya da Dem kî? Çima kor bûmê? Wele lawe Dem xwe. Spas. Te bide kîjan î? AK Partî. Çima AK Partî? Jê hez dikim. Ez ê ra xwe bidim xwe, bidim demê, eger vîjdana me re hebe, merû gere destê xwe ser vîjdana xwe, gere merû ra xwe bide xwe, xêr jî xwe nede kesî. Em xêr jî xwe jî nadin kesî, bi îzn û quweta Xwedê em ê bi ser jî bikevin. Yanî gere merû destê xwe ser vîjdana xwe. Em ra xwe didin xwe, em ra xwe didin xwe. Ez didim xwe. Ya te kîjan? DHP. Tayyip Erdogan wer kir, dem kir, her tişt dem kirî. Em nika tişkî bigirin kardeşim. Xwe fiqra doxê no tune bixwe em çer kiş. Ew wekî dima cem biçin. Qet nadim partîkî. Çima nadî? Qet nadim partîkî. Heya îro tu partîkî me re faydek neda kirinik. Ez bidim birew her meclîsê de pere bixwin. Yok öyle bir şey. Qe nadim. Yanî sî ew ku îrada min min re dimîne qe tişkî jî nadim yani. Wele em wextê çû pirs perde min bidi yekî. Ew na. Dedim Dem Partî. Dem Partî. Ew ew gîzlî ye. Na. Dem Partî. Em dide HDP. Dem Partî. Ê Dem Partî. Dem Partî em dide xwe wey. Tev de kîjan e? Ez Partiya xwe ew nakim. Tev de kîjan e? Em bide Dem Partî. Em de partiya xwe em kurmanc em çima bide de? Spas ma tev de kîjan e? Em kurmanc em partiya me belî ye em ê ka bide kîrî. Partiya me Dem Partî em ê bidin wî. Dem Partî. Çima Dem Partî? Dem Partî partiya me ye. Her daim jî partiya me ye. Bû wextê Selahattin Demirtaş jî ana jî seva Selahattin Demirtaş jî her zaman partiya me ye. Ka me ez partiya me belî partiya me partiya kurmancan e. Niha dinya gi xirab e êxê jî partiya xwe nadim kes. Dikarî navê wê jî bêjî? Ha? Navê wê jî dikarî bêjî? Navê kî teze ye kêm? Erê, a teze. A teze ye dem. Ez dedim Dem Partisi ye. Dem mana da doma Dem Partisi mi. Leyle komple Dem Partisi. Em rêya xwe didin xwe, em Kurd in. Em rêya xwe didin Kekê Selo. Ji vira heta Cezayirê re Kekê Selo re çiqa vekîlê me hene dirdane, gişta re selav û rêz. Em rêya xwe didin xwe, em Kurd in. Em rêya xwe didin demê. Gişta re serketin dixwazim. Tev de kîjan î? Ez didim partiya xwe, didim xwe. Navê wê jî dikarî bêjî? Dem Partî. A, avay. Al vira vay vira da. Kîjan e? Dem, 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 dem. Dem, dem, dem. Em ê roa xwe bidin Dem Partiyê. Dem Partî em jê hez dikin. Memleketê me yê. Ji bo xûna xwe jî, ji bo miletê xwe jî ger em ji hev re dorî bin. Hindik bênamûs jî nav me de henin. A ji bo wan jî ger em ji bo xûna xwe mucadele bikin. Em ê bidin xwe, em ê bidin kîjan partî? Ya te kîjan e? Em ê qarşiyê te ka bilin hal bilin em ê bidin kîjan. Tu dikarî navê wê jî bêjî? Ez ê bêjim Demê bêjim. Dem Partî. Niye? Dipirsim anketê dikim. HADEP. Dem Partî. Evet. Dedim xwe em bidin yekî. Ya te kîjan e? Ama Kurda yekî yani. Dikarî navê wê bêjî? Navê kî? Navê partiyê. Dem. Li ser jî dikevin tu sorumî me jî tune. Wartê de tu sorum tune ji bona belediyê. Bi ewekî anê farqekî pir mezin re. Ne öyle 100 200 falan. Zaten wê wartê yüzden 90 ew e. Em ê bidin xwe. Ya te kîjan e? Em zanin kîjan e. Tu jî zanî kîjan e. Na em navê nabêjim em zanin. Ew diro. Em zanin dem dem dema me ye înşallah. Bi xêr be înşallah. Dem Partî. Partiya me ye, a kurmanca ye. Ez ê bidim wê. Ê dem ê indê partiya me vere, partiya me wek din ku yê? Bas tev de kîjan e? Em wê xulamiş nakin. Awsa. Ez çi bim ez didim wî. Eslê min çi be ez didim wî. Tu kuay kurmancî qise dike ez didim kurmanca. Ez jî kurmanc im. Tu navê wê jî dikarî bêjî? He? Navê partiyê jî dikarî bêjî? Dem. Eke eke îmana me hebe, şerefa me hebe, em dide xwe em nade xelkê, ew jî me de tune. Di zimanê xwe de Dem Partî. Kurmanc em di xwe, başqan distine. Wele em ê ra xwe bidin xwe, bidin HDP. Wele dema didin Dem Partî. Gava merû xwe bizanibe merû oya xwe bidin xwe ma. Bên ji me jî kes tune wira da em bi xwe bi xwe yî oya me jî a me yî a demê yî. Ra xwe didim Dem Partî. Çima Dem Partî? Dem Partî partiya min e, xelkê min e. Serra bê Neyse bes ê me bes. Tamam spas dikim. HDP. Dem Partî. Ê. Çima Dem Partî? Em ser bikin. Mecbur wî. Ya bide kîjan ji me re tiştine. Barê me li pişta me. Yani barê me li pişta me de.